Digel behskirina dirustbûna dewleta Kurdî û encamdana rîfrandomê, nêzîkî nîv melyon mirovî Êzidî li Herêma Kurdistan li benda vê xewnê ye ku li wê rojê de biryarê li ser çarenivîsa xwe bidin û xewna wan bicîh bêt û dewleta Kurdî bête dirustkirin. Êzidî çawa behsa vê xewnê dikin li Êzidxanê de em ê behsê bikin. Di referandûmê de cihê xweşhaliya me ye piştî cenabê Serokê ragihandî ku li 25 neh referandûmê de hête kirin. Xweşhaliya ketiye navbera Êzidiya bi giştî ku bûye cihê dilxweşiyê. Referandûm tenha rêke ye bo parastina Êzidiyatiyê. Piştî ew derdeserî û malwêrankirin û firman û zilm û zordariya li Êzidiya hatiye kirin, ew jî ji bê dewleta Kurdî bûya. Çû sinûr me nebîne her êkî dihat di rêkekê de derba xwe li êzdiyetiyê da û ji me derbas dibû. Lewa jî em dibînîn heke referandûm sibê bête kirin êzdî xir dê çine ser sindoqê dengdanê û dê bêjin belê belê bo referandûm. Referandûm heqekî şer'î ye bo Kurdistanê. Kurdistan jî wekî hemû welatê cîhanê me divêt referandûmê biket, bite dewlet, heq teqrîril mesîr bo re çêbit û Yanî tiştekî gelekî pîroz e, xelkê me hemû ji berekî ve herine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin bo Kurdistanê, belê me divêt Kurdistan bibite dewlet û bibite heqekî resmî di Kurdistanê de, ewan jî sinûrêt xwe û hidûdêt xwe hemû hebin, da xelkek û alemek jî hizira û fêta ji me biket, da em jî welatê xwe bi rê ve bibin. Referandûm bînim karekî gelekî pîroz e bo gelê me yê Kurd, taybet gelê me yê Êzidî ye. Daxwazim ew e bo hemû gelê Kurd, taybet gelê Êzidî ye berê sindoqê dengdanê biçin û bêjin belê bo referandûm çeng û hemû mafê me dêne çespandin eger hat û dewleta Kurdî hate damezrandin. Dîrok şahid e ku her gava miletê Kurd azad be êzdî du cara azad bin. Yek jî wekû netewe ku reh û rîşalên binyata miletê Kurd êzdî ne, çi ji rûyê mîtologî ve wekû ayînê wan ku pitirya rêwresm û têkistê wan ê olî û pîroztirîn perestgeha wan ku dikevte cergê Kurdistanê de ku ew jî perestgeha pîroza Laliş e, ji layê ayînî ve ku azad dibin. We gava Kurdistan azad be hem ji layê neteweyî jî ve êzî careke din azad dibin. Ew jî ji aliyê neteweyî ve ku ew rejîmên gor be gor tim û tim di bin perda kurdayetiyê de, di bin perda dînî de ev milete têra xwe cînosayd û anfal û malwêrankirin dîtiye. Gunha wan tenê ew bûyne çunkî rêwresmêd xwe mumaresa rêwresmêd xwe kirîne bi zimanê xwe yê şîrîn û bi zimanê xwe yê kurdî. Ji ber hindê jî heger em bên û berê xwe bidene dîroka êzidiyan wekû pêkhatekî resenî axa Kurdistanê, kengî evî miletî dirust hest bi azadiyê kiriye. Kengî hest kiriye ku eva wekû însan di vê xakê de bijîn, ew jî di serdemê şoreşê kurdî bûye. Bi rastî jî taybet şoreşê ê Barzan û Hêr ve em berê xwe bideynê. Çunkî di wan şoreşan de Êzdiya pişikdarî di avakirina dewletê de kir. Êzdiya pişikdarî di şoreşê berxwedanan de kir. Taybet jî heke em bên berê xwe bideynê ji menteqa Şingal bigire heya bigehî çiyayê Meqlûbî, menteqa Beşîq û Be'zanê. Û ev manteqê zêde muhîm ku navçêt êd stratejî bûn bo şoreşê Kurdî. Yanî me divêt Êzidî heke bû îstîfta îstîfta Êzidî li gel Kurdistanê di îstîfta xwe kin. Ke bite dewlet Êzidî li gel wan li gel dewleta wan mişterek bin. Û tiştê dî heke meselen bûne dewlet Êzidiya vî halî heqê xwe divêt. Kursî divêt li parlemanî, kursî divêt li Li parêzgeha Dihokê ke bi nisbet parêzgeha Dihokê yanî çêbit îhtîmal filfekî beşerê wê Êzidî tê heyînat. Ji vî halî Êzidiya lazim îhtirama xwe hebit, qîmetê xwe hebit, wezîfeyê xwe hebin li ew ê her parêzgehê û heta tu binê esxer ke muwezif. Di referandûmê de cihê xweşhaliya me ye piştî cenabê serokê ragihandî ku li 25 neh referandûmê de hête kirin. Xweşhaliyek ketiye navbera Êzidiya Bi giştî ku bûye cihê dilxweşiyê. Referandûm tenha rêke ye bo parastina êzidiyetiyê. Piştî ew derdeserî û malwêrankirin û firman û zilm û zordariya li êzidiya hatiye kirin, ew jî ji bê dewleta kurdî bûya. Çû sinûr me nebîne her êkî dihate di rêkekê de derba xwe li êzidiyetiyê da û ji me derbas bû. Lewa jî em dibînîn heke referandûm sibê bête kirin êzidî xir dê çine ser sindoqê dengdanê û dê bêjin belê belê bo referandûm. Eger hat û dewleta Kurdî hate damezrandin em hez kein û daxwaz kein mafê me yê Miletê Êzdî bêne çespandin û eger hat û dewleta Kurdî hate damezrandin. Her tiştekî Êzdiya de peywendî pê ve hebit wekî mafê me hemû ew tiştên me yê girêdayî ol û ên me ve bêne çespandin û bêne diyarkirin û miletê Kurd serbest bin, serfiraz bin di hemû wekî dam û dezgehên me yê Mîrî hemû wekî mudîr'ameke yan qaymeqameke yan parleman e. Daxwaza me eger hat û dewleta Kurd hat demezandin mafê me bête çespandin, me heq hebit di parlemanê de û di hemû dam û dezgehê hikûmî de jî. Kurd zîn dibin zîn bi wî qet nakevê ala Kurd in em xort în rengê sor û şoreşên sêvika xwîna wî ya. Sebaret bi Êzidiya me divêt demê referandûm tête cêbecêkirin û demê Kurdistan bite dewlet me divêt Êzidiya jî mafê xwe û heqê xwe hebit çî di kursîkê di perlemanê de perlemanê Kurdistanê de kursîk zêde bin çî di muhafazata de çî di qaymiqamiyata de çî di newahiya de me divêt mafê Êzidiya jî li van dera hemûka zêde bit û heqekî bidene Êzidiya ew jî bine wek muwatinekî her muwatinekî Kurdistanê kes xedrê û neheqiyê û tehdê û zilmê û zordariyê lê neket û heqê wan şer'î bit bo dewaîra bo hemû karê xwe demê çite karekî demê tiştek çêr bit me divêt Yanî Êzdiya jî mafek hebet, çunke Êzidî jî çavê wan jî hinda sal û bedîl e, çavê wan jî wê li Kurdistanê ye, çengo wê dibêjit gelek hatine vê dinyayê dil keser in. Me divêt ew ê bête di Kurdistanê de ew ê Kurdistanê bi rê ve bit î dil keser bit ser qewm û miletê xwe î bi heger bit. Çunke ew li çû bazara naxisirit. Heke li ser qewm û miletê xwe heger bit. Hemû miletê Kurdistanê hemûka wekî yek hesab biket û qedrî û qîmetê bidete hemû mileta êkser ew dê nacih bit û dê serferez ew dê serferez serferaz bit û serbilind bit. Taban em dixwazîn wekî Êzidiyekî em dengê xwe bidin Kurdistan. Her başî ku behzan hata Şingalê ke em da li gel wan dê meîşetê me li gel wan dê bin. Me dewlet nîne em niqanî dewletekê bigêrîn. Yanî em me divêt em li gel wan dewleta me li gel wan bin. Me divêt em li gel Kurdistanê bin. Ewer jî luxeta me ye û tiştê di wê minteqet ya me ye. Yanî em niho hemû minteqet em tabiî yanî hemû tabiî teqrîben niho kefte ber Kurdistanê. Yanî heta menatiq mutnazia wekî tiştê gotî yanî îhtîmal ew ji kevne ber Kurdistanê. Yanî îhtîmal ev niho wez'ê ê vî halî ê zirûfî vî halî yanî çê dibit 10 salê dî ez niqam biçime Mûsilê. Mûsil parêzgeha min e bes ez niqanim biçim baweriya min nayê. Ji ber hindê jî Êzdiya tim û tim beşdarî li gel Kurdistanê kiriye wekû pêkhatekî resenî vê axê. Ji ber hindê jî em dibînîn ku sala noto êkê û hêrve taybet jî noto êkê piştî se azadiya Kurdistanê li sala noto êkê werçerxaneke mêjûyî ye zêrîn di jiyana Êzdiyan de çêbû. Çunkî wek wek em dibînîn yanî serhildan berhemê bizava rizgarîxwaza Kurdî bû û Êzdî jî bi sedehan pêşmergên wan şoreşên Kurdî hebûyne. Pêxemet çî? Pêxemet hindê ku Êzdî bi azadane rêwresmêt xwe bigêrin. Ji ber hindê jî sala 91ê Êzdî bi coş û xiroşeke mezin ve bi rolê xwe yê cemawerî, bi rolê xwe yê ayînî tevlî serhildanê bûn. Boç? Çunkî hest kirin êdî alayê Kurdistanê wê berz û bilind nava axa Êzdiyan de rabe. Axa Êzdiyan jî anku axa Kurdistanê. Daxwaza me ji hemû Êzidiya yekdeng bin, yek helwîst bin beramber vê prosesê çunku proseseke gelek a yek berkeftî ya bo gelê me yê Kurdistanê bi taybet Êzidiya çunku hemû mafê me diêne çespandin eger hat û dewlet hate damezrandin. Edî mîro edî dermanê hey fuadî şêxê min e hey şêxadî dermana dilê fuadî vedîna dînê me ye û dînê behvê me ye vedîna dînê me ye û dînê behvê me ye hola hola. Kurdistan şêk welatê me ye, warê me ye, yê me hemî tex û çînêt miletê Kurd e. Em Êzidî jî bi welatê xwe yê resen dizanîn ev ê Kurdistanê. Di dewleta Kurdî de dê me mafekî xwe hebitin çunku em miletekî kevn în li Kurdistanê û li Kurdistanê de şêk welatekî demokratî ye û xelkê me tê de azad e. Di van salê de azadî ev yê em tê re derbas bîn şêk gelek başî êzidî rê û rismê di xwe yê di ayîniyê bi rê ve birîn. Lalişa me li Kurdistanê hatiye parastin me di aliyê ayînî de çû eşkal tê de nînin. Çê dibit li çû cihê dinyayê êzidî nebe dibijît tenha li Kurdistanê no êzidiyê tên û yê Ola xwe şad in û rê û rismê xwe di ayîniyê digêrin. Tenha Kurdistan e Êzidî lê heyîn wek welat û bi welatê xwe danên. Me çu cihê dî li dinyayê nînin ku em bêjîn ev cîhe cihê Êzidiya ye. Tenha Kurdistan şine bit. Wextê Kurdistan bite dewlet ekîd em dê tê de şad û serferaz û serbilind bîn. Gelek hatine vê dinyayê postayî. Ewil xayîn nabin gel Xwedayî. Ew digel Xwedayî jî xayîn nabin û dil pê rêya Xwedê çin û dil pê heqiya Xwedê çin û me divêt Kurdistan jî azad bit. Hinde sal û bedîla tehde û zilm û zordarî û firman li Êzidê hatine kirin û li Kurdistanê hatine kirin û li hemû. welatê me hatîne kirin, me divêt Kurdistan jî wekî hemû welatê cîhanê heqê xwe û mafê xwe bistînit û bite dewlet û bi serferazî û bi serbilindî em jî dê bêjin belê bo Kurdistanê, belê bo serbixweya Kurdistanê, belê bo referandoma Kurdistanê, ev jî heqekî şer'î ye ê Kurdistanê, bila kes dijmin û nehezêt me rast e zavin, belê xelkê Kurdistanê vê te rabite ser xwe û vê te şiyar bit û vê te bêjit belê bo Kurdistanê, belê bo dewleta Kurdî. Em digeşbînin û me divêt Kurdistan û serokêt Kurdistanê û ew ê serbixweya Kurdistanê hemû ku pûtê bidene Êzidiya bo parastina Êzidiyatiyê bo perestgehêt wan, bo qub û hilêlêt wan, bo rê û rismêt wan û bo hed û rastî çû çû teqsîrî jî tê nekirîne heta vê gavê jî ku hed û sedêt me ku bernamecên me yêt Êzidiya bes me divêt hê zêdetir bit mafê me distûrê Kurdistanê de bête tekîdkirin û bête diyarkirin û bête nivîsîn ku em jî miletek in Xwedê parêz in, em jî miletek in me heqê xwe heyî, me mafê xwe heyî Kurdistanê. Evan ho dibêjin dewleta ew ê. Yanî çu heqê me nebû teqrîben ew ê. Merkezî heqê me nebû yanî heqê me hinda ye teqrîben. Yanî evan ho ew ê heta koda nedan Êzidiya. Koda heta kursî ê kursî bi xurtî danê. Yani me divêt heqê me bi tirk Kurdistanê no heqê me wî heye. Bes me divêt heke îstîfta çêbû bi tevî mafê me hêj bitir bit. Em vê ew ê dixwazin. Lê sala 91 û hêr ve piştî damezrandina muesesata, piştî gerana rêwresma bi şêweyekî azadana di bin alayê bin sîbera alayê Kurdistanê de bi hezaran kitêb hatine çapkirin. Rastiya o vê olê hate naskirin. Taybet jî rolê dezgehê roşenbîrî û îdarî ku wesana dane diyarkirin ku Êzdî miletekî xwedêperês e ku rih û rîşalê di binyata miletê Kurd Êzdî ne. Fursayeke dî hatiye. Fursaya me ya dît hindê de taybet jî piştî ev karesat û û derdeserî û mal wêrankirin û êzdiya têra xwe tirs û birs û rev û cînosayîd dîtîn taybet jî vê dumahîkê li mantiqa me ya Şingal piştî seyî heştî 2014 em hemî dizanin xelkê me yê Şingal tûşî mezintirîn karesata vî serdemî bû. Ji ber hindê jî em dibînîn kilîla çareserkirina vê dîroka pirî tracidî, kilîla çareserkirina van êş û zana janan tenê azadiya Kurdistanê, tenê dewletbûna Kurdistanê. Fere ser civata ruhaniya û hemû çalakvanên me û Her kesekî navdar di nav miletî de daxwaza me ew e hemû lê kom bin û êk û dû bibînin û êk helwîst bin da ku di paşeroj de mafê me ê gelê Êzdî em ji wê wî mafî em bê bar nebin. Tenha welata ku welatek bête avakirin, dewletek bête durustkirin, dewlet zimanê wê kurdî bitin. Em êzdî em xwe bi kurdê diresen derdinê. Welatê me ye, em kurdê diresenê li vî welatî ye ve cihê me ye. Wextê welatek bête avakirin, dewletek bête çêkirin ye kurdî bi zimanê me yê dayikê dê cihê dilxweşiya me kurdên êzidî bitin. Daxwaz dikin yahnî û me gelek hîvî û mirazên me ew in ev manatiqine vegerêne ser Herêma Kurdistanê û beşdarî vê referandonê bin. Ev tiştê hatiye kirin şik li ser Êzidiya û ew fermana vê dimayîkê nexasima xelkê me yê Şingarê keftiye destê DAIŞ da ew jî ji bê nebûna dewleta Kurdî û sinûrê Herêma Kurdistanê bûn. Heker me sinûr hebane û me dewleş hebane em li wê baweriyê bîn. Ev derba hera mezin ev xelkê me yê Şingalê nedikevt û xelkê me yê Başik û Behzanê û ev deverê hatîna were kirin. Lê baweriya xelkê me temamet gelê Kurd ya heyî, Kurdistanê ya heyî. Em ê li wê baweriyê şik û dê kar kein ser hindê ji xelkê xwe pê gehînîn wek rewşenbîr û senter û bingehê dilaliş ku xelkê me li vê derfetê li destê xwe neden. Ev e derfeteke zêrîn e. Em hemî her êkî gilûgazindeke hey, kêmasiyeke hey, ewan gilûgazinde û kêmasiyê xwe bi deta aliyekî sibay bo referandomê bêne ser sindoqa û bêjin belê bo belê bo referandomê. Vêt Êzidî hemû bine êk deng, bine êk helwîst beramberî evê referandomê û dengê xwe bidin ku hemû bêne ser Herêma Kurdistanê û hemû bêne ser sinûr û hudûdêt Kurdistanê û Kurdistan jî bi rengekî êkser ku pûtê bi Êzidiya biket, pûtê bi deverêt wan biket, minteqêt wan biket, heqê wan bidetê, xelk hemû herine ser cihêt xwe, ser milk û warêt xwe. Gelek serkirdêt Êzdiyatiyê, gundêt Êzdiyatiyê hatine sotine, hatine şewitandine, sebaret pêşmerge di wan roja de hatine welatêt Êzdiya, hatine deverêt Êzidiya, bi xûna leşê xwe harîkariya wan kiriya, harîkariya Kurdistanê kiriya, xûna xwe dayne wekî Mehmûd Êzidî, ka çawa ew jî şoreşeke mezin Mehmûd Êzidî kiriye, ew jî hatiye şehîdkirine li Kurdistanê, ser axa Kurdistanê, ser welatê xwe, ser ser cihê xwe, ser bûna Kurdistanê. Her hosa Êzdiya jî gelek şehîd dayne li Kurdistanê, çi li devera Şêxan, çi li devera Şingarê, çi li devera welatê me, eva devera em dibêjin Şariye, devera Qaydiye, eva hemû şoreş kirîne, xebat kirîne, xizmet kirîne, derheqî Êzdiyatiyê sekinîne û derheqî Kurdistanê sekinîne bo bo rojeke îro. Bo rojeke îro lewma Êzidî jî em heqê xwe dixwazîn ku heqê me li Kurdistanê hebit, ku ferq û cidayî nebit, tehde û zulm û zordarî nebit. Ew referandoma ku hate destnîşankirin bo li 25 neh tesewura min Êzidî dê pitir ji her pêkhatekî dî pitirî bilez bin, pitirî li întizara hindê bin ku hez bikin êdî bûne xwedî dewlet, êdî bûne xwedî axek ku ew axa têra xwe xûn rijandîn Êzdiya bo vî miletî. Ji ber hindê jî em dibînin Êzdî îro taybet jî li vê dumahiyê û piştî vê karesatê yanî li întizara mizgîniyeke mezin in. Taybet jî ew projeyê gelekê pîroz e wê ser destê cenabê Serok Barzanî hatiye ragihandin ku li 25 neh biryara bête encamdan. Êzdî di wê baweriyê de ne bi tenê referandûm wê wî tiştî bilind biket ew ê ew tiştê ku hezarata Êzdî ji bo re dinalin ew jî dewletbûna Kurdistanê.